Gîrobûn û paşkeftkirina mûçeyê fermanberên herêmê berdewam e û hikûmeta herêmê jî bi behaneya hebûna qeyrana darayî vedigerînit û tanûke pêngavên roşt ji bo çareserkirina vê qeyranê nehatine havêtin û pêdaçûn di sîstemê nû yê belavkirina mûçeyan de nehatiye kirin û welatî jî berdewam gileyê ji nebûna îradeyeka pês bo çareserkirina kêşeyan dikin. Gege mistemege moça da alem tê destî çi yani tişta tîrî bazar pê xurt bît pê erd bît heke ne dencê xudê gab zehmet e. Gelek gab zehmet e em hîvîdan ji hikmeta me ku vî ribeh moça cê bide mistemir bide ne hema heyvekê den û yekê neden û ev kit nav beyna nav beynê de. Ku ev ê dibêjin em bo miletê Kurdê dirabî bila çareseriya vî moçayî bikin û çareseriya hemî nexweşiyê azariyê ketiye nav miletê Kurd. Çimkî ew berpirs in. Çimkî ew mesûl in bi vî miletî. Evî miletî çi nixwe nehêlaye ku bû nekirî. Heta haşa em neşê hinde tişta bêjîn, hemî tiştê li dest dayî. Herwesa welatî dibêjin sedemê tûjbûna welatiyan bi nexweşiyan beşek jê rewşa niha ye û daxwaz dikin çareserî bête kirin bi kiryar ne bi tenê bi bangeşe û gotinê. Ekîdê çe salê 2013 û 12 û 14 du zevqê alemê xweş bîtin û di dilê alemê xweş bîtin û di alem keyf kevîtin û ev êşe namînin, ev êşe û nexweşiya û celta xirş hindê ne ji bê ji feqîriyê û lewaziyê ne. Yê dewama li gel hikmetê dewamê resmî dikin. Çavê wan li wî mûçey. Meselen serê teyva çi warid nînin, çi şolek nîne, çi warîdat nîne, çi dikan nînin, çi meselen tiştek nîne. Çavê li wî rûb'ê mûçey. Heke mistemir wî rûb'ê mûçeyê wergirît, dê berjewendiyê wî û mala wî çêtir lê tin ku wî mûçey her du heyva sê heyva carekê wergirît. Meselen hema dê sîka me liv liv in, dê bazarê me liv liv in, dê şolê me dirist bin. Xwedonê îcarê nayê te berderg bêjte min ku îcara min. Ev rastiyek e. Û meselen vê gavê ez im, mûçê min 500 hezar e. Ma ne wê ye. Heke mûçê min 750 hezar bû, îhtîmal e gelek konê dî girtbûne. Bes 500 hezar a çi nagirt? Bû çi ez rabim 300 hezarê dime îcarê. Dê 200 hezar mînin, 200 hezar a çi lê bikim ez? Mezin dibêjin sed gotin gorî kiryarekê û çavdêrên siyasî jî dibêjin niha li Herêma Kurdistanê bi hezaran welatî kirine qurbanî qeyranekê bê ku bihêne çareserkirin. Beyar Amedî, Badînan Sat, Duhok.